Hinek alî jî dibêjin herçend Erdoğan dixwast proseyê betal bike. Eger PKKê dest bi çalakiyan nekiribûya, dîsa jî prosetek netçû û ew ê berdewam bikira. Li gorî we xwediyên van gotinan heta çend mafdarin? Ez baş dizanim eger hikûmeta AKP xwestiba proseyê dewam bike, ez dizanim û dikarim bi eşkereyê bêjim ku Birêz Ocalan dê biryarên cuda stendiba. Di hevdîtina me ya dawî de jî îfade kiribû. Digot eger şandeke çavdêr were giravê û dibin çavdêriya nîqaş li ser mutabaqata dolmabahçeyê dest pê bikin, ez dê bangê ji PKKê bikim ku êdî li dijî Tirkiye dev ji çekan berdin û kongreyê encam bidin. Rayedarên hikûmetê jî vêyekê gelek baş dizanin. Di hemû hevdîtinên me de li ser navê dewletê rayedar hebûn û hemû hevdîtinên me de hatin tomarkirin. Dewletê û hikûmetê ev yek dizanin û bizanebûn ev mesele anîne vê rewşê. Ez dixwazim bêjim ku sedemên vê rewşê hikûmet û dewletin. Ez dizanim ku PKK jî dê li gorî bangewaziyên Birêz Ocalan tev bigere. Dizanin, ji ber ku min tenê bi girava îmiralê re hevdîtin nedikirin, min heman demê de li Qandîlê bi berpirsên kecekê re jî hevdîtin dikirin. Ji ber wê ez ev qas bi zelalî gotinên xwe dibêjim. Tiştekî wisa ciyê qebûlkirinê niye.